Strana folklorî ya Hoy Memo ku ji folklorê Kurdî ye ji aliyê koralek ji muzîkjenên ferehregez ve ji welatên Elmanya û Amerîka Latînî û Efrîqya û Japon û Çîn û Ereb û Kurd ve li bajarê Hildesheim li Elmanyayê di nava sirûştê de hate gotin. Sazvanê wa jî Mehmûd Murad ku li tembûrê dê ji bajarê Qamişloye di nav koralê de beşdar bû, Kam pêk ve wê stranê bibîne.